Silav bînerên Dengê Amerîka. Raport ji Herêma Kurdistanê derdikevin behsê xetenekirina xaniman yan sunetkirina xaniman dikin û behsê jimarên mezin jî dikin. Ev tişt bûye rastiyek bi taybet piştî ku rojnamên cîhanê behs kirî û herwesa Perlemanê Herêma Kurdistanê jî biryarek derêxistî, qanûnek derêxistî ji bo qedexekirina vê diyardê. Heta çendê ev diyarde berfireh e, kî wê kontrol bike, xirabiya wê çi ye? Çend pisyar in em îro arasteyî xanimekê dikin lêre li Washington ku seredana Dengê Amerîka diketin. Xanim Revîn Doskî gelek bi xêr hatî. Em spasiya te dikin ji bo beşdariya te digel me di vê bernameyê de. Gelek spas kak Dexîl. Revîn Xan te di rojnameyekê de lêre li Amerîka Kurdish Review gotarek nivîsandiye li ser xetenekirina xaniman û rapor jî ji Herêma Kurdistanê derdikevin behs dikin ku ev e bûye diyardeyek û heye. Belê. Belê heta çendê berfireh e û çi jimare yan rastiya wê çi tişt e? Ev ev tişte yanî bi ewilî ka gelek diyar nebû. Gelek alemê pê nedizanî. Bawer jî nedikir ku ev tişte di dev me yê hey. Bes jêder wekî Washington Post û Human Rights Watch Watch ser vî tiştî nivîsiye ku 60 sedê li kiçik Kurdistana Iraqê têne sinetkirin. Baş e pitir li kî derê ne? Pitir li Germiyan ev ev tişte çêdibît. Wekî yanî pitir li gunda çêdibît, pitir ji bajara. Ji ber çi li gunda pitir çêdibît ji bajara? Gunda because ev ev têgehiştina wa Ne heta wê wê dereceye bizanin ku ev tişte gelekî xirab e bo kiçê û bo bo siheta kiçê û hemî tişta. Bes bajê re ev tişte nîne. Pitir têgihiştina heye, pitir dizanin ev tişte xirab e bo bo biçîkî tu. Dêk û bav vî tiştî qebîl nakin bo kiçê xwe. Ev tişte Kurdistana Iraqê de çêdibît bes li Kurdistana Tirkî û Sûriyê ev tişte def wana nîne. Bes li def me heye sinetkirina kiçika. Dibêjî ji ber çi li Kurdistana Iraqê hebitin û nav Kurdê Sûriya û Tirkiya û cihê dî nebitin? Mesela şerîetê û diyanetê ye, îslamê ye. Ev tişteyê çêdibî li Kurdistana Iraqê. Ev diyarde ji kî rê wergirtiye? Kurda ji kî çawa wergirtiye? Kurda ev e jî çirdişineke bi xwe girt ji Afrika û hindek dewletê Middle East ev tişteyê kirî wek Misir. Ev tişte bi xwe ji wa girtî çimkî ne gelek dewletên erebî vî tiştî dikin. Exleb Afrika û erdê wasa dikin û Pakistan û Efxanistan û. Belê. Baş e Revîn xanim jêderên ku pitir behsê vê diyardê dikin çi ne? Yanî ev malûma ev ev zanyariyên tu ji me re dibêjî li kî derê te wergirtine? Tu li herêmê tu çûye Kurdistanê tu li gel xanima diaxivî yan jêderên te te cihê dî wergirtine? Ji der min ji Washington Post min wergirtîne û gelek campaign jinayê çêkirîn ser ser vî tiştî ku birastînin. 2011 de jî heyva 6 2011 Parlemanê Kurdistanê qanûn qanûnek anî derixist ku ev tişte memnû kin birastînin. Yanî heye belê qedexe kiriye ew qedexe dikin. Heye belê. Belê. Baş ez têdigehem ku ev e rastiyeke û kes neşêt înkar ketin. Belê ji ber çi ev diyarde heye? Ev tişte dayî we bo kiçê dikin da peywendiya zalama li dev kiçê nemînît ku zalam nevên û wekî dî dîv hizra we de dibêjin ev tişte şerîet e. Di îslamê de heye bes nizanin ku di îslamê de ev tişte nîne xelet e. Bes hêjta hizir kin ku ev tişte di îslamê de heye. Baş e xirabiya wê çi tişt e? Gelek xirabî tên wek xirabiya psychology gelek e nefsiya kiçikê xirab dibît yê tên pê dimirin jî wekî dî şelel jî çêdibît jê. Çimkî ev tişte ne ku dixtorek çêdiket an an êkê şereza Hema jineka bi emir mezin vebît vê tiştî bo kiçikê çêdiket. Kî dişêt vê diyardê nehêlitin? Wekî min gotî kampeyna jinka gelek diqewîne nike û tiştekî dî jî hikûmet heke bi vê qanûna nî derêxistî heke bi rastînin bes hêjta ne diyar e ka ev tişte hêjta yanî hemî rastand yan hêjta yê diheyn dikin evî tiştî. Belê, mebesta te ku hikûmet qanûna perlemanî derêxistî cêbicê biketin? A, yanî min hêjta nizanim ku ev tişte bi cih de înaye an na. Tu wekû bizavkareka jin lêre li Amerîka, tu çi dikeyî ji bo? Xanimê di Kurdistanê têbigehin ke ev tişte xelet e û ev tişte li Kurdistanê nemînitin? Ez hindî bişême gel jinkar baxivim bêjme yanî ev tişte bo bo kiçit wana xirab e yanî êş û tiştit wasa gelekit heyn alem pê nizanît bes gelekit pê mirîn gelek neşin yêdî piya rê ve çin şelelî bûn ez miharê dikem vî tiştî bo jina bîn me derê û pîç pîç ev tişte yê rastî. Xanim Revîn Doskî em gelek gelek spasiyê te dikin ji bo vê hevpeyvînê. Gelek spas.